Navê min Lema Abdullah ye. Ez têm naskirin Diya Ciwan. Wextê serokatî heştî enema tarîx tê bîra min bitebit 88 bî an 89 bî. Em Şamê bîn. Mala me wir bî em rikindîn bîn. Hevala hat got ku civînek heye were wê civînê hazir be. Wê demê de me rêxistin nas kir bî berî hingî em hevala re diçonin yanî me milet ziyaret dikir, me civînê milet çêdikirin ez jî wara digeram. Gotin min ku were civînê hazir be. Em çûn me nezanî civîn serokatî bidê negotin me. Em çûn em jin û zilam nav hev de bîn. Em rûniştin wextê em hemî mal de rûniştî bîn me dît Hevala got amade bin. Em rabîn hemî şipiya me dît serokatî ket mal de. Wextê serokatî ket mal de rastî jî me çav pê kir. Heyecanekî em girtin. Çi car jî ew heyecan ji bîra min naçe yanî welê qederekî xweş welê laşê min recifî yanî wextê min çav pê kir. Yanî hingî me gotinê wî guhdar kir bî me ser wî bihîst bî. Ji me re bibî mereq em wî bibînin. Wextê wî ca hat ket mal de û me dît me bawer nedikir. Wê demê de Ştexilî. Serokatî wextê ştexilî civîn çêkir, ser wekheviya jin û zilam, gerek zilam çawa nêzîkî jin bibe, gerek jin çawa xwe biparêzê, gerek jin çawa welatê xwe were girêdan, xwestekê wa çi ye, yanî pêtir ser mafê jinê û ser tehdariya zilam ku tê jinê tê kirin û milet guhdar dikir. Guhdar dikir û rastî jî wextê wî ca serokatî diştexilî pêtirî saetek û nîvê ez bijim eyn ma civînayê gelkî dirêj bî û serokatî cihê xwe de nediman sekinî welê diçû dihata welê evdî dikir ew herekata wî gelkî bala em kişand timê min lê difekir çiqa min dixwest wele ez guhdar bikim welê diçû tê rastî jî ca welê me jî guhdar dikir min gelek guhdar dikir min dît piştî xilas kir got ka kî baxivê. Kî meselen her yekî gotinê min gotî çend gotina bêjê. Ka meselen hûn bixwazin ka kî biştexlê kî nêrînê xwe bidê xuyakirin kî ser ew geleka yanî ew cesaret me re çî nebî em rabin ser xwe em biştexlin. Ew ê îxtiyar kirin hinek rakirin. Min dî destê xwe min ve jî kir got ka rabe gotinê min gotî te çend gotin ji gotinê min hafiz kir min bala xwe da te te gelek wê xwe dida min. Min mohrê çêkir min yanî min nekarî ez bêjim ez niha rabim. Mohrê çêkir got rabe rabe. Ka rabe tu çend gotina gotinên bi gotî bêje. Ez jî ştexilî min xwedê min nezanî yanî heyecan kes girtim min nezanî min çend gotin gotin. Min dît bêje min te 17 gotinê gotinê min gotin. Got wa 17 gotina nehêle dilê xwe de. Wa 17 gotina bide xeyrî xwe. Deqet xeyrê xwe jî fêrî wa gotina bikî. Vî alî de hûn ê kar û xebatê bikin, hûn ê bişopînin. Yanî wextê welê gote min rastî ji wê demê de heta niha çi tişta ez digirim meselen çûm perwerda, civînên, tiştê hewî min gelek cara jî jin jî tev li kar kirin. Piştî em ketin nav kar de me karê cebhewî kir, ev dî kir. Timê min dixwest xwesteka serok pêk bînim yanî û min soz jî da min got heta ez bikarim bimeşim, ez ê gotinên serokatî pêk bînim û ez ê riyayî bişopînim. Mixabin wextê serokatî hat girtin jî em gelek pê êşan. Rastî êşekî herî giran bî ji bo jinê xastan jin. Yanî jin jina me jina kurd em bêjin çiqasî serokatî ve hat girêdan û serokatî wehîd bî ku mafê jinê da jinê. Mafê jinê parast. Gerek e jin jî welê xwedî lê derkevê. Xwedî wa gotinî wî derkevê û riya wî bişopînê. Wê demê de jî me soz da em bêjin em ê kar û xebat bikin heta em bikarin serokatiya xwe jî rêzgar bikin. Û vê komploya navnetewî nêzîkî wê di wê roja reş ser me dihat. Ew rojekî reş e cem e. Pazdehê Şibatê em nelet dikin, em şermezar dikin. Çi însanê destê wan nav vê ew ê de heyî. Vê vê çalakiyê de heyî vê komploya navnetewî ku hatî kirin destê wa tê de ye em wan elet dikin, şermezar dikin û em dengê xwe digihînin hemî miletê alemê cîhanê ku ev navê selamê didin xuyakirin, xwe demokratî didin xuyakirin. Em bijin spîtî dibêje em meselen em heqê Mafê insana diparêzin bes mixabin ev çiqas e serokatiya me hicrekî de dimlê hicrekî de ye wê hepsê de em tiştekî jê nizanin alî wî fîzîkî çi bê em nizanin yanî em hêvî ne ku hinek kes xwe bigihînin serokatî û sala sala roja reş jî ser me de hat ve nêzîkî bî sala ku hatî girtin em dixwazin. Û wê ewê daxwazê me ew e ku her kes vê dewletê navnetewî got bakê xwe hiqûqê însan a, hiqûqin nas in, gereke xwe bikînin serokatiya xwe. Em bangekî dibakin wa, em bêjin em tiştekî serokatiya xwe bizanin û em azatiya serokatî dixwazin. Bijî Serok Apo.